Serokê Amerîka Donald Trump huşdariyek anî da rejîma Îranê got divê Îran rêkeftinê pêk bîne yan jî Tengava Hurmiz veke. Serok Trump li ser platforma Truth Social got, Dem kêm dibe, 48 demjimêr mane dozex bi serê wan were. Serokê Amerîka di 26 ê Adarê de ragihandibû ku ew heta 6 ê Nîsanê demê dide te rejîma Îranê yan jî hêzên Amerîka dê binesaziyên enerjiya Îranê bikine armanc. Amerîka û welatên din bang li Îranê dikin Tengava Hormiz ya stratejî li ber dem keştîvaniya cîhanî veke. Serokê Amerîka Donald Trump gotareka vîdeoyê li ser tora mîdya civakî ya Truth Social li bîreweriya cejna vejîna Mesîhî belav kir û tê de got, Yekem car e ol di nav welatê me de û her ji dema dehan salan de wiha geşe bibe. Her wisa Serok Trumpî got, Di vê hefteya pîroz de ez pir serbilind im tevlî tevaya Krîstiyanên welat û sertaserî cîhanê bibim û henga vejîna Mesîhî de beşdar bikim. Serok Trumpî got, Krîstiyan li sertaserî cîhanê dikarin di rojeka pir bihîvî de bijîn û dizanin ku li dawiyê guneh û tawan sernakevin. Artêşa Îsraîlê ragihand ku hêzên wan pileyeka nû ya hêrişan bi ser binesaziya rêxistiya terorîst li sertaserî Libnanê kirine armanc. Hêzên berevaniya Îsraîlê dibêjin, bingehên ku ji aliyê şaxê Hêza Quds tête bikar înan bûne armanca hêrişan. Hêza Quds a Libnanê wekû navendeka peywendiyan di navbera rêxistiya terorîst a Hizbullah û rejîma terorîst a Îranê kar dike. Herwisa piştevaniyê dide avakirin û xurtkirina Hizbullaha Libnanê. Li aliyekê dî ve leşkerê Îsraîlê du bargehên rêxistiya Cihada Îslamî ya Filistînî kirine armanc ku ji aliyê berpirsên bilindên rêxistiyê ve bo hevkariya operasyonên Hizbullah û Cihada Îslamî bikar tînin. Leşkerê Îsraîlê aşkera kir ku moşekeka Hizbullah dijî xaleka hêzên aştîparêzên Netewên Yekgirtû UNIFIL li herêma El-Edesiye li başûrê Libnanê kefte xwarê. Di encam de sê endamên UNIFIL birîndar bûn ku birîna du ji wan a giran e. Roja Pêşembê fermandarê hêzên aştîparêzan got ji encama hêrişeke li başûrê Libnanê du aştîparêzên Neteweyên Yekgirtî yên welatiyên Endonezya hatine kuştin. Êrişên mûşek û dronên Îranê û yên komên hevpeymanên Îranê li Iraqê tevî têkdana rewşa ewlehiyê ziyaneka zor bi aboriyê Herêma Kurdistanê gihandîne. Tevgera bazarî bi awayekê sist bûye ku bandoreka rastewrast li ser jiyana hevwelatiyan durist kiriye. Jûra Bazirganiya Hewlêrê ragihand qebara ziyanên bi aboriyê Herêma Kurdistanê keftiye hin zor e nayête hejmartin. Geylan Hacî Seîd Serokê Jûra Bazirganiya Hewlêrê gote Dengê Amerîka, Bêguman ziyaneka zor bi bazarên me ketiye û vê rewşê bazirganiya Iraqê û Herêma Kurdistanê bi awayekî berçav lawaz kiriye. Kertê geştyarî û riya asmanî keftîne ber ziyaneka mezin ku texmîn tête kirin ziyanên wan bigehne milyonan dolaran. Her çend e hikûmeta Herêma Kurdistanê dibêje em ne beşek in ji vê şerî lê Îran hemû rêkeftinên nêvnetewî û yên bi taybet bi sinûran ve derbas dike.